Okey. Bira eva jî were. Xelas nebû mamoste. Dersa me xilas bû lê ji ber ku nîvî de ma û ev ödev jî me nedaye we, em belkî ödevekî bidine we, hûn ji xwe re li malê çêkin. Okey. Ana. Cimet ser pirsa ser pirsa Kemal ev tiştê ku em hîn bûn fiîla avwaxê ye. Yani avwax. Yani avwax çi ye? Hebûn e. Hebûn ku mancî gava ku tiştek dibêjî divê heye. Ya min heye. Zanî? Yani jê. Yani ne ew e, ne etxe. Fiîla etxê bûyînê nîne. Eva ya hebûnê bû. Ana ez ê zêde dirêj nekim. Xwe we ji dersê kêm zêde fehm kir tiştê ji me re muhîm çi ye? Du tiştê ku em hîn bûn vûza vê ye. Vûza vê bêjin ciyê resmî de wê her tim ji we re bêjin vûza vê. Loma hûn ê ji min re pênc cümleya çêkin. Pênc cümle bi vûza vê çêkin. Ez ana ji we re binivîsînim. Pênc cümleya çêkin bi vûza vê. Em mesela ez ana awere binivîsînim. Ez were mînakek jî bidim. Herkes dibîne mesaja min ne wisa? Yok min nivîsî. Okey. Ana. Hûn ê bêjin ça? Mesela ez ana ji were çend heva binivîsînim. Monsieur, vous avez euh, vous avez un stylo? Mhm. Cevap jî bidin. Euh, non, euh, désolé, euh, j'ai pas de stylo. A ji were. Ev ya bû cim bû sohbetekî piçûk. Zanî pênc hev mîna viya hûn divê ji min re çêkin. Okay? Mamoste. Ha. Min got tu dikarî de vûza vous avez un question pour moi. Tu dikarî wî yaz bikin. Erê ez ew jî binivîsinim. Vous avez vous avez des questions Des questions. Vous avez des questions pour moi? Ji bo min Pirsên we hene ji boy min? Pirsên we hene ji boy min? Ha. Ez dikarim bêjim monsieur. Monsieur, vous avez des questions? Vous avez des questions? Wê çaxê ez ê çawa tercüme kim viya? Monsieur pirsê we heye ji min re. Aynen yani monsieur pirsên te hene. Tenê ji bona şexsekî dibêjim. Pirsên te hene. Lê ez dîsa dibêjim vous avez. Nabêjim tu, tu as. Mamoste bi rastî jî eva fiîlên êd xwe avaxê serê min pir diêşînin ha ez gele ser wana hinek bixebtim wisa tê. Ê wala bixebite. Wana ez ser ev dikim ya tam olarak êd kuda ji bo çi ava kuda ji bo çi tê Okay. Biracan te av avaxê te fehm kir. Ana di vê dersê. Ava ewkên ewkên ku tu niha didî me min hela we fehm kir yanî vûza vê. Ha. Ana ava ne? Me di serî de jî got. Me got avax hebûn e. Hebûn. Hebûn, avax koka wan yek e. Okay? Gava ku tu bêjî vûza vê avê. Avax koka wê ji wê de tê yanî ê we heye. Okay? Gava ku min got jê ê min heye. Tu a ê te heye. Îla ê wî heye. Okay? Ev hev qas. Basit e, zaf basit e. Ja être, être bûyîn e. Binê ferqa hebûn û bûyînê bizanibin. Çim et? Bûyîn tiştekî din e, hebûn tiştekî din e. Ez mesela ez bêjim mala min heye, lê ez mal im. Ku ez bêjim mal im, bûyîn e. Ez mal im. Ku ez bêjim hebûn, ku te got Je suis Firat, eva bûyîn e. Ez Firat im. Je suis Firat, je suis Emrah. Ku te got Firatê min heye, jê em Firat. Ew tiştek dibe mantiqsiz dibe. Firatekî Firatê min heye. Jê Firat. Hadi tiştek. Rast ez boy wextê dinê jî mamoste yani ez boy van wexta ya baş dizanim de boy wextê yani dibêjin ya gelecek zaman geçmiş zaman. İşte ew e emra bîna ferre hêdî hêdî herin bi çargavî tek zanî ecele jî nekin bîna ferre ev bira tiştekî bikeve hêşê we paşê derbas tiştekî din bibin. Tamam. Mamoste. Me got ey divê vous avez des questions pour moi. Ava dibe pirsê we ji me re heye wisa ji boy me heye. Çi ferqa wî heye? Ji me re ji boy min heye. Tine. Kurdiya tine. Na. Her yek. Ji me re ji boy min. Ferqa wê tune. Yani boy min bes şert heve farqa wê heye ez bawer kirim. Hele ferqa wê heye rast e. Na na. Warne. Lê mana wana yek e. Yek e tamam. Tamam. Cimet pênc hev biviya pênc hev jî hûn ê bi îlê çêkin ils yani pluriel pênc hev cümleya çêkin ez dîsa çêkin pênc esa pênc hev sohbet çêkin yani çimkî pirsek û cewabek zanî pirsek û cewabek aha çêkin wekî viya. Ez ana viya jî binivîsînim ji we re. Ils ont ez gan bêjim ils ont combien d'argent? Yan jî combien d'enfants? Ils ont combien d'enfants? Ez cevap bidim ez bêjim ils ont trois enfants. Ja min çi got? Min got çend zarokên wan heye? Çend zarokên wan hene? Ew cevap dide dibêje sê zarokên wan hene. Yekî lavoyê ye. Tuvalet Okay. Tuvalet mi ez dersê xwe çim. Tamam. Cemat pênc hev jî sohbeta bi viya çêkin. Okay? Albara Okay. Kemal tu piçekî para mayî Kemal qusirê nenêre min ewa te nedî. Ez ana ödevê alivra ew bikim dîsa binivîsinim tu jî bibîne. Aha min dîsa şand. Kemal dengê me tê te? Alo. Okay dengê me naçê. Xwedê Teala wisa şerefê neda me ku em xwe bigihînin şêxê xwe vê carê. Okay ödeva me ev e cimet. Merci. Aha. Merci gotiye oui oui. Ew çi ye? Oui. Ew ji xelat nivîsiye. Mela Okay tamam ji xwe Kemal mişan tu yê bibînî. Cimet ev yê ödeva we ye heta hefta pêşeme ser vana bixebitin. Fini, c'est fini. Voilà. C'est terminé. C'est terminé. Voilà, c'est terminé. Oui. C'est fini. Bravo. Ji xwe re radyoya mêzekin, ji xwe re hem tişta xwe ew bikin. Guhdarî kin. Tiştê Fransî binêrin, min ji we re şandibû fîlm milîma xwe re wa fîlma binêrin. Neçin fîlmê tirkan nenêrin ha. Hûn mêjiyê xwe ew dikin ha diperin. Şerm û eybê ji xwe dikin. Fîlmê Fransî hê çêtir in. Hema ji we re bêjim. Fehm nekin jî tişt pê nayê. Hûn fehm ne hûn 90% jî fehm nekin qet tişt pê nayê. Eber hema 10% jê fehm bikin ew jî besî we ye. Tamam. Tamam. Spas mamoste. Spas xatirê we. Xweşê de xatirê we. Emanetê Xwedê. Xatirê we serçava. Seveneş.